Diçine deriyê sînoriyê Kapıköy aliyê Wanê û herwisa Razî aliyê bajarê Xwê ji aliyê Rojhilat ve ku Ravîn Nisêr nûçegiyanê da li wî deriyê sînorî li gel me ye ji ber ku Ravîn her du aliyan jî Îranê jî û herwisa Tirkiye jî biryar dane ku hatiçûnê li nav van deriyên sînoriyê navbera her du welatan de rawestînin. Di tevgerê wê derê çawa dibînî hatin û çûyîna xelkê hem ji wî milî ve bo aliyê Wanê hem jî ji Wanê ve bo aliyê xwe yê wana çawa dibînî çi heye rewş cem te? Sîma Dembaş deriyê sînorî do dora nîvro bi temamî hatibû girtin, bi taybetî ji hêla Îranê ve hatibû girtin. Welatiyên Îranê ne dikarîn herin ne jî dikarîn warin. Bes ew kesên ku ne welatiyên Îranê bin, geştyar bin yan jî welatiyên Tirkiyê bin yan jî ew welatî bin ku cot hemwelatiyê wan hebe dikarîn herin werin. Lê wekî din welatiyên Îranê nedikarîn herin werin do qelebelixeke zêde li alî razî kom bûbû ewana bi şev vegeriyan ji ber ku bernedan bes niha çûn hatin êdî dest pê kiriye lê çûnhatineke ferdî ye ev derî ji bazirganiyê re em bêjin ku nehatiye girtin tê gotin ku li ser daxwaza Îranê ji hêla Wezareta Bazirganiyê ya Tirkiyeyê ve biryarek hate ragihandin vê serê sibê dibêjin derî ji çûnhatina bazirganî re hatiye girtin. Sedema vê yekê çi ye? Ji ber ku li wî alî şer e, hem bihabûnekê gelekî zêde heye, kesên ku li vê derê bazirganî dikin diçin tiştan li wî alî tînin li vir difiroşin. Ji ber ku rê li ber vê yekê bê girtin, deriyê sînorê ji çûnhatinê bazirganî re hatiye girtin. Ev biraderane hûn ji kê derê hatin? Kê derê? Îranê hatin bira. Kîjan bajarî? Em lê evê hatin. Xoyê hûn hatin. Rewş li wî alî çi bû? Li xoyê çi bû? Li ser rê û durban ber derî sînorî? Wele wan derna li ber bi xoy tişt tune bû. Li wê derê dengê tang û topa dihatin. Em li hevraz neçûn, em wî alî neçûn li aliyê Tehranê, aliyê Rizayê em wî alî neçûn. Wî alî gelek şerik dijwar hebû. Bûne em neçûn wî alî. Ji em hatin me got em herin Tirka. Li ser rê rewş çi ye? Xelk heye pir? Rê û Rê de hene xel hene xel elî Îranî tin henin, turîst henin, yabancî henin, gelekî yanî heçî tên vê derî jî hemû jî elî yabancî nin yanî elî Îranî tin henin. Turîst in genelê wê. Li xwe rewşa xelkê çi bû nava bajêr de? Baş bû yanî xirab nebû. Tirs û metirsî? Na tirs û tune bû. Çûn hatin li nava bajêr heye, nexweşxane, banke, sazî dezgehên. Tune ne û nexweşxane hebû, çûn hatina nava bajêr jî hebû, pir bû, baş bû. Baş e bira. Saxabê. Evana xelkên ku ji alî Îranê hatine bi van minîbûsan vedigerin. Em hinekî nêzikî derî bibin ji ber ku çûnhatina xelkê bavayekî ferdî ez bêjim berdewam dike. Lê barhilgir û tir û ew seyareyên ku ji bo bazirganiyê diçin tên îro nînin. Do heta nîvê şevê jî li vê derê gelek seyare hatibûn rawestandin, çûnhatin hatibû rawestandin. Dox bavayekî Peyatî jî xelkê nedikarîn herin. Em hinekî nêzîkî Merhaba. Siz nereden geliyorsunuz? Nein, nein, nein. Nerede hangi şehir? Nein, nein. Nein. Pirê xelkê bêguman naxwazin qise bikin ji hêla Îranê ve hatin heye çûna nava Îranê ji bo nava Îranê jî gelek kes do hatin lê îro em dibînin ku tenê hatin heye. Merhaba. Hello. I'm sorry, I'm a little nervous about the situation. I can't speak right now. Okay, okay. Ji ber kêşeyên fermî gelek ji wan naxwazin. Merhaba. Hûn ji ku tên? Nereden geliyorsunuz? Em ji Kerecê, Kurmancê me. Kerecê tê. Kerecê tê me. Hûn kengê derketin rê? Em dunî. Do hûn we nikarî do derbas. Doxta em danişçûye sewînî ez hatim bişînim herî danişkê xwe. Nava bajarê ku hûn lê tên, gund û derdor û rê rewşa xelkê çi ye? Çûnhatin di çi halî de ye? Çûnhatina me nêzikî 15 saetan vexşiyan welê xwe pir alî em hatin, muşkil me tune bû. Niha li hêla razî xelk pir gihîştiye hev ê ku dixwazin derbas bikin? Razî ye welê teqrîben razî me. Yanî çûnhatina di derî re niha hinekî asayî bûye. Çûnhatina me asan bû belê. Lê qelebelix heye tu dibêjî? Can? Qelebelix heye li wî alî? Na na na. Rahat em hatin muşkil. Telefon dikişînin înternet falan? Telefon esnen belê telefona înternet hebû muşkil xet nebû min. Rewşa xelkê çi ye? Nava xelkê de metirsî, tirs heye? Na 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 esnen tirs mirs qet qet muşkil tune bû. Hûn ê niha herin ku? Em dikin herin Îstanbulê keçem herî Çînê danişgeh tayê bigihîşî danişgehê xwe. Dê baş e rêya vekirî be. Sax bê. Hîna jî weke hûn dibînin di korîdorê re hatina xelkê berdewam dike bêyî ku ji alî bazirganî ve çûnhatineke hebe xelk tê diçe. Bêguman dema ku li nava Îranê Rageşiyek çêdibe yek ji wan sê deriyên di navbeyna Îran û Tirkiyê de ku hereketeke zêde lê çêdibe ev deriyê deriyê Qapiköyê di li ser sînorê di navbeyna Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de li Wanê ji ber ku ew derî hem deriyê bazirganiyê hem jî deriyê çûnhatina xelkê yê sivîlan e xelkê medenî ye ji ber wê yekê jî rageşî li vê derê gelekî zêde çêdibe. Helbet sînorê Tirkiye û Îranê sîranekî gelekî dirêj e. Di navbeyna Îran û Tirkiyê de bi qasî 560 kîlometre sînorek heye. Helbet dîwarekî stûr demeke dirêj e li ser vî sînorê hatibû danîn. Lê bêyî bergiriyên ku heta niha hene jî niha bergirî yan jî tedbîrên zêde li derdora sînor hatine girtin. Him hêzên li ser sînor ji aliyê Tirkiyê ve hatine zêde kirin him jî hem ew seyareyên bê ajokar yên firoke, îha û sîha bê navber Tên diçin digerin da çûnhatina bi qaçaxî jî rê li wana bê girtin. Ji xwe ji ber ku berfeke gelekî zêde heye çûnhatina qaçaxçiyan bi rêya qaçax gelekî kêm bûye. Lê çaverê bû ku di ser vî deriyê sînorî re çûnhatineke gelekî zêde hebe weke hûn dibînin hem ji ber ku li aliyê din doh girtî bû ew yek dike ku xelkekê hatina xelkê kêm bibe. Evana jî dîsa qefleyekî din in ku ji hêla Îranê ve derbasî nava Tirkiyeyê dibin. Gelek kesên ku ji nava Tahranê tên em dibînin li vê derê ewna dema behsa rewşa Tahranê dikin dibêjin li nava Tahranê rewş gelekî xirab e nexweşxane bi piranî nikarin kar bikin. Xanimeke ku neştergerî derbas kiribû gava din derbas bû gotina êdî li vir em nikarin xizmeta te bikin derbasî nava Tirkiyeyê bibe. Xelk di nava metirsiyekê de ye bêguman li alî Tirkiyeyê hin tedbîrên din jî hatine wergirtin bêyî li ser sînor eger Hatineke zêde çêbibe, plan projeyên Tirkiyeyê jî bêguman hene em ê berdewam li ser sînor rewşê bişopînin. Ravîn gelek spas dikim bo zanyariyan. Ravîn li Sêrk nûçeyê Rûdaw li deriyê Kapiköyê aliyê Wanê û herwisa Razî li aliyê bajarê xwe li gel me bûy.